Tune bû berê. Ev çîk tune bûn. Yanî hena zarokê me ji me bêtir zanin. Ê me nizan yanî tiştik ser televîzyonê derdikeve ez dixwazim bielimim. Ez ji berê çêtir im. Hena ser televîzyonê tişt derdikeve ez dixwînim, di kitêbê diz dixwînim. Bes ne ew yanî pêşketina tu bêjî gelekî. Bes ez baş bûm gelekî ji berê bêtir. Ewilî min nedixwest ez bêm. Min digot tirsim ez mezin im bi emrê û hena henikê xwe min bikin hinik. Ca dûra jî ez hatim hinik dîtin û di emrê min de kêfa min hat ez bêtir şecî. Ez dixwazim hemû dayik bên ji xwe zimanê kurdî xwe bielimînin leno gelekî xweş e. Heyamê me de tune bû zimanê me. Kî karîbû wê gavê qala ziman bike tune bû. Yana piştî wek mesele ku em bûn bi zarok û çîk zarokê me gişt vê xwendinê dike yanî mero dirajî kitêbê wana mero nizani bixwîne. Mero aciz dibe. Yanî her çawa her roj bi roj mero bêtir dielime. Yanî mero meselen vê rojê mero zehmet dimîn dibi roja din mero dibê wela ew roja bi dû de yanî xweştir bû. Yanî mero her mero dielime xweştir dibe ji mero. Elhamdulillah ez elimî me ez ne ew telîmat dibêje bes yanî ez ji hev derdixim. Baş yanî xweş. Hema mero lafîtakê bibîne bi kurdî mero dixwîne mero dirime şifa diri cem textora.